Rûbînerên me ji bo gotobîjek bêhtir li ser vê mijarê ez ê niha berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Mihemed Seîd Elwadî, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ê niha di riya peywendiyeke telîfonî tevlî bultena me bibe. Birêz ev dema te baş be. Ehlen û sehlen. Dema we jî baş be. Spas birêz. Birêz gotinên. Silav û rêz ji we re. Tu tiştek bi navê doza kurdî li Sûriyê tune ye. Ev gotinên Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê ye. Tu çi dibêje li ser vê gotinê? Ne tiştê ku Beşar Esed dibêje ne tiştî nihe yanî çi Beşar Esed be û çi ev enzîmê ku Kurdistan di bin destê wan de tev de bi nefsa nerînkê difikirin li ser mesela kurdî. Beşar Esed heger tarîxa Sûrî xwendibaya û heger tarîxa Kurdî xwendibaya wê ne ev gotin bigotaya. Bes Beşar Esed jî esîrê ew menzûma ku xwe pê bi girê danin her çar perçeyê ku Kurdistan di bin destê wan de, biryara mesela Kurdî daîmen divê giş bi hevdu re şerê wê bikin. Di çi de xîlaf di nav wan de hebe ille di mesela kurdî de, pirsgirêka kurdî de dittifiqin. Çilo karibin şerê wê bikin û nehêlin ku mesela kurdî bi ser keve. Baş e, birêz Mihemed Seîd, di nerîna te de ev gotinên Beşar El Esed wekû nameyeke ji Tirkiyê re? Na ez binî ne çirok ne bişikî ne ji bo Tirkiyê ye. Beşar Esed berê jî Negotiye Kurd xwedî xwak in li ser erda Sûrî û tu cara negotî jî Kurd gava ku Sûrî hat çêkirin bi îtifaqiya Sykes Pîko bê bêtir a Lozan yanî gava ku nisfa Tifaqiya Sêwir hat kirin, di Tifaqiya Sêwir de hat iqrarkirin ku Kurdistan istifta tê çî bibe bê ka dixwazin serbixwe bin ya întîdaba dewletek ji vanê mezin bin yanî. Wê çaxê mixabin dîsê dewra xeraba çî hat kirin Ku Tifaqiya Lozan guhertin bi Tifaqiya Sêver û mesela kurdî ji ewa xwe avêtin. Ji ber vêna divê em bêtir li xwe vegerin. Gava ku Ocalan mêvanê bavê vî bû, Wê çaxê ew wî di muqabilatê xwe de û di nivîsandinê xwe de gotiye Kurd li Sûrî tune nin û ji bakur hatinin başûr û divê vegerin bakur. Û mêrik jî wê çaxê hat lîskin şiarek tevahî mezin hildabû. Tehîr û Tewhîd Kurdistan û hişt bi aqlê van xorta bilîzin. Xortê me jî bêtir atifîn ji camîata dij qirîya. Dij camîatê xwe qirîyan û keçika dij camîata qirîya û xwestin bin tedrîbatê wan li Buqa wê çaxê û li menatiqin li Sûrî. Baş e. Birêz her di vê derbarê de çend partiyên hene yên Kurdî dibêjin em amade ne danûstandinin li gel rejîma Sûriyê bikin. Ya herî dawî jî Enwer Muslim hevserokê PYD, hevserokê nû yê PYDê ragihandiye ku ew amade ne danûstandinê bi rejîma Sûriyê re bikin bê şert û bê merc. Di nerîna te de ev yek pêngaveke baş e yan çawa? Na, bi pêgavek ne ne xerab jî ne tenê yanî wextê ku ew vê gotinê dibêje ji ber ku ê ku ew qelew kirin û ew xurt kirin û li ser erdê rejîma Sûrî bû. Rejîma Sûrî bi tifaqa ku di navbêna îstixbaratê Sûrî û cemaetê Qendîlê Bayiq û Qereriyan li Silêmaniyê rûniştin di îşrafa Qasim Silêmanî de û Salih Muslim hazir bi wan re û em ê melefê kurdî teslîmî we bikin û em ê alîkariya we bikin û sîleh dan wan û hiştin gerîla wan derbas bibe û ji bo ku qem'a heraka xorta a ku di Menatiqê Kurdî di Kurdistana Sûrî çi bû? Qem'e bikin û kir û qem'e kirin jî. Va ew fedlek nîzamê Sûrî, rejîma Sûrî jî li ser wan heye û fedlek li wan jî ser rejîma Sûrî heye. Yanî rejîma Sûrî ew qelew kirin û wan jî kê hişt ku rejîma Sûrî emrê wê bêtir dirêj bike û camêra wan îtîraf kir. Yanî ew Bahoz Erdal dibêje me hişt ku Rejîma Sûrî semigê xwe bisekine û rastîbûnek temam jî tê de heye. Yanî mentiqa kurdî texmîna min de gava ku rejîma Sûrî nikarîbû şerê wê bikiraya wek şerê ku li Hema û Humis û deverên din kirin. Ji ber ku tecrûba 2004 li ber çavê wan bû ku miletê Kurd bû yek parçe ji Eyn Dîwerê hetanî Zorava û tecawiza heta tevgera Kurdî kirin û hiştin ku heta şelelek şixulê heftîkê jî li rejîma Sûrî tevdî keve. Ê wexta ku îca ewana dîtin ino Kurd hevdû digirin û bû nuqtek ji rejîmê re hicûmî mintîqa Kurdî nekirin. Û wira ez di bala we jî de bi Hezîranî rejîma Tirkî wê çaxê Erdogan jî û Dawud Oxlu jî ji rejîma Sûrî re xwestin ku xwe nexin mistenqeyê Kurdî em tirsin wek Kurdistana Iraqê bê kirin. Ji ber vêna me dizanî ku rejîma Sûrî nikare hicûmî menatiqê me bike. Yek jê nû xort wê Kurd hevdû bigirin û Kurd 4-5 milyonê ê ku îro xwe bi zimanê Kurdî diştexilin yanî xeyrî Kurdê ku ji usûl Kurdî yanî yanî heta wê çaxê di Hemayê di 2004 a de Kurdê Hemayê tewikandin ji ber ku tedamin bi Kurdê Cezîrê û Efrînê û menatiqê Kurdistanê re kirin. Ji ber vêna rejîma Sûrî fedla wê jî ser wan heye û a wan jî ser rejîma Sûrî heye û nikarîbû rejîma Sûrî hicûm jî bikiraya ji ber ku ê me karê me bes aştiyane bû, şîarê me bi vî şeklî bû û ê me em xiraka me wê şixulê aştiyê be, em bi şer em zanin ku bi şer tu cara mirov nikare rejîma biguhere. Û ji aliyê din di Kurdistan li ser sê hidûda bû. Hidûdê Tirkî ji alîkî di û ê Kurdistanê ya alîkî di. Viyalî Kurd in, viyalî Kurd in. Gava ku rejîma Sûrî hicûm bike wê Kurd herkê bê alîkariya merivê xwe û ahlê xwe û eşîra xwe bike. Ji ber vêna itmînanek li cem me jî hebû ku rejîma Sûrî nikare bike. Lê em bi hukmê ku vê rejîmê ji temamê mukewînatê Sûrî te'del me kiriye, Me wê çaxê digot ê ku dijî vê rejîmê bû û ev rejîm zilma ku li Kurda kiriye û nasnama wan jê ji me kişandiye û 10 milyon donim erd ji Kurda sendiyê dayê Ereba ji aliyê dora Reqa û Helebê anîne. Yanî ji heqê me ye ku em vê rejîma fasidî ku bi eqliya şofinîzma Be'es tîkilî bi me dikir, em ji heqê me bû ku em dijî vê rejîmê bisekinin. Lê mixabin wextê ku îstîane bi Apûçiya hat kirin, Apûçiya hat ew şoreşa hanê, ew xortê hanê, ew xêraka hanê qeme kir, ê ku kuşt û ê ku girt û ê ku reviya û leşkeriya neçar çêkir û pê xizmeta rejîmê jî kir li menatiqê Mergeda û Reqa û Dêrê û menatiqê ku ne Kurdî de bûn yanî hiştin ku nexweşî di nav Kurda û Ereba jî çêbibe xizmet ji nîzamê Sûrî re. Wextê ku rejîma Sûrî vê gotinê dibêje yek jê ê ku ji wesîqe di nalepê wan de heye ku Ocalan ev tişt berî wê gotiye Kurd li Tirkî tune li Sûrî tune ne ji bakur hatine başûrê. Baş e birêz. Wekû tê bîra me destpêka şoreşa Sûriyê sala 2011an ve ku Rêveberiya PYD rêgiriyê li şoreşan dikir û rojekî jî navê hilweşandina rejîm bang nekiriye. Gelo ev yek dikeve berjewendiya rejîma Sûriyê de? Çawa Xwedê ji te re çawa dikeve ber pêda xizmeta rejîma Sûrî de ewan tim ji dêvla ku ev ê Îrakê li temamê muhafazatê Sûrî davêtin vê rejîmê bira ev rejîm here ewan qem'a ê xaseten li menatiqê Kurdistana Sûrî ewan qem'a kirin yanî li Efrînê ku. Kuştin kirin, li Kobanê kuştin kirin, li Amûdê kuştin kirin, li Cezîrê tevdî kuştin kirin. Dijî va xorta, dijî vê Hirakê û nehiştin ku û mêrka ji dêvla ku bêjin em rejîm digo yesqut Allah şe'b yurîd isqat Erdogan. Baba şixulê me ji Erdogan e yanî em Erdogan dewletek din in, cihektek din e û 20 mîlyon Kurd li wê dikin û bera ew doza heqê xwe bikin û dewletek mezin e em nikarin şer pêr vekin û ne ne ji me tê xwestin ku em şerê wan bikin aniha. Ne ku em dibêjin baş in ya helîf in ya qenc in em şerê wan nakin. Qudra me û muwaciha wan tune ye. Eger rejîma Sûrî, eger a Îranê ji xwe meşrû meşrûyê Îranî û Sûrî bû. Eger ew îro dixwazin tiştekî li mintîqê bikin, bera ne em em di edat bin di destê xelkê de. Baş e birêz, madem wekû tu dibêjî ku Wek hûn dizanin jî Rêveberiya PYD'ê rêgiriyê li şoreşên li dijî rejîma Sûriyê dikird û her niha jî Serokê Rejîma Sûriyê dibêje tu tiştek bi navê doza Kurdî li Sûriyê tune ye. Gelo armanca Rêveberiya PYD'ê çi ye? PYD dixwaze bikêje çi? Ê Kurdê wextê gîca em bên û li koka wê pirsin û li pirêza wê pirsin û ji wextê çê bûye û hetanî anha çi kiriye, ez dibêm berpirs di wir de ye. Yanî ka Kurdistana Tirkî ser esasê rabû û Tehrîr û Tewhîd Kurdistan em ê bikin ka çi Tirkî kir. Daket, daket, daket heta giya şiarê Ixwet-i Şuûb û Umme Dîmoqratîye Ma ma durist e ku em rame xortê xwe bikujin di ber gem dîmoqratiyê ji xelkê re mintîqê re bînin ya em me di Ixwet-i Şuûb em çêkin. Em miletekî bindest in, em jî dixwazin em jî wek xeyrê xwe bikin mafê xwe em xeyratê miletê me hinkî em îstîfade jî bikin û Kurdistan jî welatekî têr e û xêratê wê pir in. Yanî ewan wextê golo ka çî Tirkî kirinin Va wilo serê me jî kirin li vê dikê Sûrî. Yanî wextê ku tu tê xweşik dîraset biki tu bibînî ku evana ne çêbûne ji bo ku alîkariya Kurdî bikin ya xizmeta Kurda bikin ya pirsgirêta Kurdî çareser bikin û tesrîhatê ew bi jî zanin ku îro ewana Talîmatê xwe ji Qendîlê distînin û Qendîl dibêje eger Kurdistan çêbe em ê xwînê birjînin. Em qebûl nakin ev dewletê wek Tirka, wek Îran, wek Sûrî, wek Iraqê ji hev bikeve, em ji wehda van dewleta dixwazin. Û ew jî şîarê wan û hetanî ana dibêjin ê me em ji wehda Sûrî diparêzin. Yanî mêrika wextê wilo dibêjin mana xwe tişkî mesela Kurdî bi wan re tune ye. Baş. Eger Baş e gelek spas birêz Mihemed Seîd Elwadî endamê Komîta Navendiya Parta Demokrata Kurdistan Sûriye li ser zanyariyên te.